Şingal, Wikipedia azad. Şingal. Şingal dever û bajarekî Bakûrê Îraqê ku di navbera bajarê Mûsilê û tixûbê Iraqê û Sûriyê de ye. Di serhijmera sala 2006 da hêşeta Şingalê nêzîkî 40,000 kesan bû. Xelkê Şingalê êzidî ne û bi kurmancî diaxvin. Piraniye Xelkê Şingalê xwe tinê êzidî dibînin û naxwazin Kurd ji wan re bê gotin. Şingal hêşeta bi awayekî fermî nebûye pareke ji hikûmeta herêma Kurdistanê. Çarenivîsa wê digel çarenivîsa gelek ji bajar û stanên diyên Kurdiyên mîna Kerkûkê, Xanaqînê, Mexmûlê û hêşeta bi danîstandin û bicêbûna referandûm an ku tevpirsiyekî bêgirêdayî ye ku biryara berî dayîbûna sala 2007 bicî bibin. Hikûmeta Bexdayê bi serokwezîriya Nûrî Malîkî gelek ji bo bicîkirina daxwazên Kurdan ridîne. Êrişa tundexwazên ya Daişê ser Şingalê. Di sisiyê tebaxa 2014 de Daişê di bin maskeya dîn de êrişî anî sergelê êzidîyê Şingalê û komkujî pêkanî. Bi hezaran mîl hatin qetilkirin û jin û zarok jî revandin. Zarokên êzidîyê ku Daişê revandin li gorî yên ji destê Daişê reviyane dibêje ku wan li navendên çekdarî fêrî şer dikirin, her wisa wan fêrî çawa xwe teqindînê jî dikin. Berçend mehaya li Mûsilê du zarokên êzidî xwe bihêzin Iraqê ve teqandin. Jinên êzidîyên sipehî û ciwan bi wan re dizewicin yê ciyê wan mezin jî ji bo xizmetê bikakînin. Nigarî bajarê Şingalê navenda devera Şingalê ye ku devereke stana Mûsilê ye. Bajar 522 metriyan 1715 pêyan li ser astê deryayê azad bilind e. Şingal li 36 derece û 9 xulek û Bakûr û 41 derece û 51 xulek rojhilat e. Etymoloji Şengar bi erebî sincar bi aşûrî şigor e. Di dema Romayî de ev nav di sed sala çaran de wek singara hatiye qêdkirin. Serserê wî çiyayî perestgehê çilmêra heye. Li gor nêrîna îreç Kurdî, şenger an singaras ku navê kelên berxwedana Îraniyan dijî Romayîyan. Li şengara niha de bûye ji peyva hevdaniya sengara senger pêkhatiye. Ji ber vê hegerî jî di Aşûrî û Yunanî de bi du geyan hatiye qêdkirin. Peyva gund û senger berê ji bo ordî geha leşkerî û kelat û bereyên şerrê bikar dihatin. Gund di vê peyvên gundek mela çûn dîşapor semergund heye. Navê senger jî her wesa li ser navên gundan heye wek senger, xur, sengeran, zengilan û helbekî din. Ew der nêzî şergeha binavdeng ya gogemilê di serdema hexamen nişiyan de bûye. Bi giştî ev navçeyên stratejîk bûne. Niha jî her wesayê sîkeyên wê serdemê jî hene ku qala wan kelam dikin ku navê wan sengere bûne û Îraniyan dê de dijî Romayîyan berxwedane. Çavkanî
çavkanî herî mezin. Wikipedya azad.